Daxuyanî ji bo raya giştî û desteyên hiqûqî û rêxistin û tevgerên şoreşgerî yên cîhanê re. Bi navê Tevgera Jin di Efrîn û Şehbe de. Amûra kuştin û wêrankirinê di hovitiya xwe de berdewam dike. Li ser gelên herêmê û bi taybet di Bakur Rojhilatê Sûriyê de. Bi hedefgirtina berber ji bo ji kesayeta û jina tekoşer û şoreşger ya ku bi fikir û ruhê xwe agir bi textê desthilatdariyê xist. Tarîtiya kuletiyê gelan ronî dike. Li hemberî fikra faşîst, li hemberî fikra hişk ya ku temsîla faşîsta dewleta Osmaniyan dike. Carekî din şoreşa jin derbeyeke di piştê xwe de xwar. Bi şehîdxistina Sambûla serdema berxwedaniyê şehîd Zeynep Sarûxan û şehîd Yalmaz Şiro bi destê xiyanetê û kesên xwefiroş, bazirganên welat yên ku neheqî li xwînê şehîdan kirine. Şehîd Zeynep jina ku hebûn û rastiya jin bi cewher û îdeolojiya azadiya jin nîşan dikir. Tê diyarkirin ku siyaseteke cîhanî sîstemkirî tê meşandin ji bo kuştina jiyanê û di kesayeta jin de bi navê cuda de. Lê bila cîhan bizanibe ku agirê şoreşên ku rabûne wê dawî li sîstemê faşîst bînin. Wê ji nû ve dîrok were nivîsandin bi destê afirînar û xuluqkarê aşîtî û jiyanê, bi netewa demokratîk û biratiya gelan, di sîstema me ya rêveberiya xweser de wê pêk were. Em bang li hemû desteyên hiqûqî û rêxistinên mirovî û tevgerên demokratîk yên jin dikin ji bo ku dengê xwe bikin yek, helwesta xwe ya siyasî diyar bikin û bi cidî bikevin liv û tevgerê ji bo rawestandina van komkujiyan û hesabxwestin ji sûcdaran re û cezakirina dagirkeriya Tirk û faşîst û çeteyên wan, her wiha xistina navê akp û MHP û Erdogan nava lîsteya terorê, wan weke sûcdarên şer hesab bikin. Em soz didin xwîna şehîdan. Em soz didin xwîna şehîdên azadiyê ku em li ser xeta şehîdan bimeşin. Bi taybet şehîd Zeyneb. Ji ber ku em şopdarên fikr û felsefeya Rêber Apo ne, Di Akademiya Jiyana Azad de tolhildan soza me ye, serkeftin ya me ye, jin jiyan azadî, bê serok jiyan nabe şehîd namirin.